Em evroke li vêrê Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê kom bûyîn digel mudîrêt nexweşxanê me yê taybetmend û herwesa jî li gel pişkên peywendî bi vê nexweşiyê ve hey. Bo hindê bû ku em pitir îcraatê xwe tund keyne ve piştî haletekê pozîtîf derçûyî. Heta niho 608 kes li Dihokê hatine kerentînkirin. Niho halê hazir 218 efû kes bin nûket kerentînê de ne Dihokê. 280 kesê di guman lêkirî fehs bo hatine kirin. Yek halet tenê pozîtîf derçûye. 54 kes kontakt ku şik jî hebûye kontakt hebûye hatine binçavkirin û fehs bo hatine kirin û hemî hatine neget hemî fehsêt me heta nûke negatif bûyne. Hevalan senaryoyên me nûke ku bo xwe ragiriyê û hemahengiyê û karkirin pêk ve me wesa durist kiriye ku nexweşxana taybet bû çareseriyê tenê dê bû çareseriya wan haleta bît evêt îzbat bûyn ku pozîtîf in. An ku her haletekê guman lêkirî li wê nexweşxanê nayête nivandin heta fehsa wî ya îcabî dernekevîtin da ku têkelbûn çênebît û ya duwê jî da em bişên ciwanî serederî gel nexweşxa bikin. Bo wê çendê jî me cihekê berwext destnîşan kiriye heta nexweşxaneyek bo vê mebestê tête durist kirin. Ew cihê taybet dê senterê zanist bîtin ku li wêrê dê hemî kesê di guman lêkirî bin li wêrê mîn neve hindek dê 24 saeta mînin hindek îhtîmale 12 saeta bimînin heta netîce derdikevîte ve.